Di şevekê de malek sot li Medînê. Ew mala ku sot, ew mal jî tê de bî, neferê wê û xelkê wê jî tê de bî. Bijî fehudîse bi şe'nî min nebî sallallahu aleyhi ve sellem behs bo pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hate gêrranewe. Qale inne hâzihi nâra innemâ hiye edûvun lekum. Gote ew agire dijminê hingo ye. Fe izâ nimtum fetfi'ûhâ ankum. Heke heng niwistin ew agire li ser xwe bimirîninewe. Bila ne hel nebî. Û di hedîsekê te dîsa dibêje we egliqul ebwab wedkuru ismellahi ew care bo navê Xwedê înan e. Wextê dergê têne girtin dergê xwe bigirin navê Xwedê li ser bînin bêjin Bismillah fe inne şeytane la yeftehu baben muğleqen. Her dergek bête girtin Bismillahî li ser hatibîte kirin şeytan neşêt tu dergeyî re bêtune jor we. Neşêt bête di jor de hîç şiklekî. Madam navê Xwedê li ser hate înan û dergê hatine girtin. Ed hedîseke dîke de dibêjîtin Pêxember sallallahu aleyhi we sellem Gattul îna gava dîke jî he hat gotin xemmêrul aniye. Amanê dixwe nixêwin. Yanî tiştekî bi seda den. We ew ku seqa kunkêt hezo ew tê de dixware we can û ke her tiştekî aw tê de hebît û aw tê te tê de xwarine we bêjî derêt wan jî bigirin. Fe inne fî senetî leyleten yenzilu fîha weba'u. Çunku di salê de şeweka hey nexweşî têne xwarê. Îca ew nexweşiya vayrus in, mîkrob in, her belayeke, her tişteke dijî la yemurru bi îna'in leyse aleyhî ğita'un ew siqa'in leyse aleyhî wika'un illa nezele fîhî min zalikel weba. Bêjîtin her ew belaya ku tête xwarê. Her amanek nehatibîte nixawtin, nehatibîte dapoşîn û her û her Tiştê awê tê de dixwine we yan tirmiz e yan her tiştekî ku aw tê de ye ku serê wê nehête nixawtin û nehête girtin îlla ew nexweşî û ew belaye dihête navê xwarinê û xwarine wê de. Îca bi xwe nixêwin û dabipoşin da ew belaye nehêt.